Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan dibêje ew niha li ser wê yekê kar dikin ku dem û cihê hevdîtina Serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan û Serokê Sûriyê Beşar El Esed diyar bikin. Fîdan eşkere kir ku ew li gel berpirsên bilind yên Sûriyê di pêwendiyê de ye û ji bo hevdîtinê jî dibêje aliyê Sûriyê germ e. Her wiha dibêje aliyê Sûriyê tu merc û şert dananîne pêşiya wan weke mercê derketina hêzên Tirkiyê ji Sûriyê. Wezîrê Derve yê Tirkiyê got, Eger meseleya şertan were pêş, şertên wan jî hene. Weke divê Sûriyê koçberên xwe bibe cem xwe, divê axa xwe ji terorîstan paqij bike û ji Sûriyê tehdîd neçin ser ewlekariya Tirkiyê. Lê got her du alî bê merc dixwazin hevdîtinan pêk bînin û bê merc serokên her du welatan jî bicivin. Hakan Fîdan got wê hevdîtin li welatekî sêyem pêk were lê hîn zelal nebûye. Fîdan her wiha ji opozisyona Sûriyê jî dixwaze ew û hikûmeta Sûriyê li hev werin lê dibêje ew Opozisyonê mecbûr nake ku li gel hikûmeta Sûriyê aşt bibin, li hev werin, lê got hez dike ku opozisyon û hikûmetê pêk werin. Serokkomarê Sûriyê jî Beşar el-Esed di derbarê leşkeriya eskeriya îcbarî de neçar de mersûmeke nû derxist. Li gorî vê mersûmê temenê kesên ku Biçin eskeriyê, berê 40 sal bû, niha bû 38 sal. Her wiha kesên ku ji bo eskeriya yedek têne xwestin, dikarin li şûna eskeriyê pereyan bidin, ew jî 3000 dolarên Amerîkî ye. Êrişên hikûmeta Sûriyeyê li ser navçeyên Bakur û Rojavayê wî welatî zêde bûne. Li gorî çavkaniyên nêzîkî hikûmetê, hêzên wan bi top û dronan bi dehan pêgehên grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê toparan kirine. Piranî ew cihên ku ji aliyê hêzên hikûmetê ve têne toparankirin li Idlibê ne. Idlib di bin kontrola çekdarên Cebhetun Nusra de ye. Ji Idlibê medyakar Abdullah Mihemed ji Rûdawê re behsa rewşa dawê dike. Hêzên artêşa hikûmeta Sûriyê bi avêjerên rokêtan û topxaneya giran ji rojavayê Helebê û heta başûrê Idlibê û bakurê Laziqiyê pêgehên grûpên çekdar ku wan navçeyan kontrol dikin, topbaran dikin. Li gorî çavkaniyên xwecehî, balafir û dron jî li asman piştevaniya hêzên peyade yên hikûmeta Sûriyê dikin. Li gorî medyaya ser bi hikûmeta Sûriyê, roja çarşemê hêzên wî welatî bi çekên cor bi cor pêgehên grûpên çekdar li Kefer Teal û Kefer Îmma li rojavayê Helebê, El Bara, El Fetîra, Kunsefra, Şinan, Nêreb, Afis û San li rojhilat û başûrê Idlibê, El Qahîra û El Ziyara li deşta Xabê, û heta Kibênê li bakurê Laziqiyê topbaran û bombebaran kirine. Ji parêzgeha Idlibê medyakar Ebdullah Mihemed ji tora medyayî ya Rûdawê re tekez kir ku êrîşên hikûmeta Sûriyê li ser navçeyên bakurê rojavayê Sûriyê zêde bûne. Di vê dawiyê de topbarana li ser bakur rojavayê Sûriyê zêde bûye ji aliyê çeteyên Esed û milîsên Îranê ve. Ev operasyon bi berdewamî gelek sivîlan dikin qurbanî, bi taybetî jin û zarok li navçeyên hevsînor. Ev operasyonên çeteyên Esed û milîsên Îranê zêdekirineke metirsîdar a tundûtijiyê ye piştî demekê ji hêminiyê li navçeyê. Ji dawiya meha Tîrmehê ve ji dema ku mijara asayîkirina pêwendiyên Sûriye û Tirkiyê bi daxuyaniyên serkirdeyên her du welatan germ bûye, tundûtîjî, şer û topbaran li navçeya ku bi navçeya rêkeftina Potîn-Erdogan tê naskirin, zêde bûne. Hisên Omer, Rûdaw.